بێدەنگی دەنگە بێدەنگی دەنگە و تەنێتیە بهلمە کولیلکێن بێدەنگیێ تژەمەی و بەنگە بێدەنگی دەنگە نەسەسکەتی و چکیایە دلێستێرەکە کۆشی ئاسیمانی خوا خوڕجی لێ نەهینیە بێ سەر و بەر جراویسکن گۆبوونە بەلگن ئاسەمینان ولڕێگهن تاریبوونێ و بینا گۆ سپی ڕژیایە خارن گوت گەوریە ڕستێ دە هەلاوستی و بێدەنگی شکەستکاهیە دلێ هۆستاین جوانکاریێ و دەستێن بێتلی گۆ شوشەیە شەوێ بەرهەف دکن و بێدەنگی تابلۆیە خەملین و نیشان بەرە شێوەکاری دلیên دووجانی لەسەر هەناسێن ڕیان و کەبیên دارستانê بەربانگê nîgar dikin û bêdengî denge û bêdengî denge tena serê xwe di cengê de huner û cenga îdî xuşîna daristanê nabihîzin îdî xuşîna daristanê nabihîzin axa godaran hin bêza xwe de hildigire bang û olan dida û nalîna bêdengiyê ya can û şenga û bêdengî leşkerên rojê giran bê şûr û mertala di kurahiya bejnên westiyayî de şervan û namzetê kubar û herî şefala û ev can têkçûyî û bêdengî ne têkçûn ne dilsariya lê mijûlbûna dilên gohînî peyala bêxewiyê bûna aşob tarîgeh û bêdengî rûn û şemala û pêlên goberavan dagirtî xirejir dikin û hersa goqeyikên biçûk dat kurtîna pêlên bêhedan û hersa goşsînga latan dixwe û kirasekî din li heyînê dikin pêlên got êdî li wir naçikin lê hino ber û paşva vedgerin li jêriya deryayê vedgerin û herî dawî hê min û aram dubara rakevin pêlên bêdengîniyê û nexemgîniya dizeka û hiş û giyan bide ber bager û talanê û tiliyên bêdengiyê sehrebazin meşil fîtavzî tavêje davên sirê û herkîna baranê û bêdengî hêzbûn û netêkçûna bi nazikî dêmên gulan dibişirîna bêdengî bext û bextewariya di çavan de diçûrisa û hin caran wan dida şabûna giryanê û bêdengî neker û ne jî lala hela xweşkenarên gulên sorî tarî bidin alî ravekirina bêdeng û kesxandina piştgojên peyvê karê min a vekolana xalên razber barê min a û bêdengî derga